Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê derbarê 12 Adarê daxuyaniyek belav kir û bi roja şehîdê Kurdan nav kir. Di daxuyaniya ENKSê de hatiye, roja 12 meha Adarê miletê Kurd li Sûriyê roja şehîdê Kurdan vejîne. Ew jî ji ber salvegera 15 ya serhildana Adara pîroz ya ku dehê şehîdan û hejmarek mezin birîndar ketin û hatin girtin li ser destê rejîma Be'es. Serbarî wê yekê dizî û şewtandin û talankirina dukan û malên miletê Kurd li bajar û gundên Kurdan ji aliyê zilamên rejîmê û li pêş dezgehên ewlehiyê ve hat kirin. Ew yek hemî vîna miletê Kurd neşkand û serhildanê seranserî Kurdistana Sûriyê girt. Heta gehişte taxên Kurdan li bajarên Sûriyeyên mezin. Serhildanê guzarişt li vîna miletê Kurd ji bo bidestxistina azadiyê û redkirina hemî siyasetên şofînî û regezepirstiyê û binpêkirinên şofînî di derheqê milet û armanca wê tunekirina hebûna miletê Kurd bû, kir. Serhildanê dîwarê tirs û toqandinê şikand, wek ku destpêka rasteqîne bû ji bo şoreşa Sûrî ya ku sala 2011 de dest pê kir û hêzeka mezin da xebata miletê Kurd li ser hemî astî, Kurdistanî û herêmî û navdewletî jî. Emîndariya Giştî ya ENKSê dibêje, Ey miletê me yê zolhêz! Roja salvegera şehîdê Kurd îsal di bardoxeka aloz de tê ku Sûriyê bi giştî û Kurdistana Sûriyê di qonaxeka çarenivîsî re derbas dibe, piştî operasyonên leşkerî kêm bûne û ragihandina dawiya rêxistina DAIŞa terorîst nêzîk bûe. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ji destpêka şoreşa Sûriyê de pabend bûye bi xebateka siyasî aştiyane weke bijardeyeka stratejî ji bo bidawîhatina zulm û sitemkariya rejîma Esed heta ku miletê Kurd bikaribe mafên xwe yên rewa digel hemî pêkhateyên Sûriyê û di bin sîwana Neteweyên Yekgirtî û di mehafilên navdewletî de bi dest ve bîne û beşdarî opozisyona niştîmaniya Sûriya aştiyane bûye ji bo dawî bi leşkerîkirina civaka Sûriyê bîne û hemî hewlên xwe yên diplomasî dike ji bo çareseriyeka siyasî ji krîza Sûriyê re bîne. Êdî dawiyê bi qonaxa kuştin, wêrankirin, koçberiyê di derheqê milet de bîne û dawiyê bikaribe rejîmeka navendî giştgîr bîne û Sûriyeyeka demokrat û rengawreng û berlemanek yekgirtî ji bo hemî miletê Sûriyê. ENKSê dibêje ev qonaxa ku Kurdistana Sûriyê tê de derbas dibe, qonaxeka hestiyar e û gef û metirsî li ser me heye û ji me hemiya tê xwestin ku em yek bigirin Pabendiyê armancên milet û doza xwe bin li ser bingeh û projeyeka neteweyî niştîmanî kurdî. Ezmûna Efrîna Kurdistanî ezmûneka azarkêş e û encama bazarekî navdewletî bû. Û siyaseta PYDê dayî meşandin û heta niha berdewam e li ser wê siyasetê ya ku lîstokeke bi çarenivîsa miletê me û pêşeroja wê dike. Lewma Em daxwaziyê ji civaka navdewletî û dewletên peywendîdar bi doseya Sûriyê ve daxwaz dikin ku wan grûpên çekdar û mirtezeqên ku li Efrînê dizî, talankirin û kuştin û revandinê dikin û jiyana civakî li Efrînê wêran kirine û li pêş çavê dewleta Tirkiyê ve derxin û radestkirina rêvebirina navçeyê ji bo xelkê Efrînê yên resen û polîsên xwecehî ji bo parastina miletê wê heta ku dîtina çareseriyeka siyasî giştî ji rewşa Sûriyê re. Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê di dawiya daxuyaniya xwe de dibêje, Hevdemê ku em roja şehîdê Kurdî vedijînin, em tekezî dikin ku xwîna wan wê neçe rode. Em ê xebata xwe ya aştiyane digel hemî hêzên hezkiriyên aştiyê û azadiyê berdewam bikin, heta ku miletê Kurd bikaribe azadiyê û rûmeta xwe digel hemî pêkhateyên miletê Sûriyê Em daxwazê ji hemî miletê Kurd dikin da ku beşdariyê di çalakiyên salvegera 12 Adarê de bikin, mîna pêxistina moman di şeva 12 Adarê de li ser hemî belkon û li pêş malan. Roja sêşemê 12 Adarê pênc xolekên bêdeng li ser canê şehîdan demijimêr 11 pêş nîvro rawestin, piştre seredana gorê şehîda bikin û qevdên gulan li ser gorên wan jî danin.